Li stûdyo Doktor Abdullah Încekan hem kurdolog û pedagog mîvanê min e ji Almanya hatiye. Doktor bi xêr hatî. Hez dikim hez dikim bi te re behsa rewş problemên wan malbatên Kurdên Rojavayê Kurdistanê bikim, problemên zarokên wan bikim. Bi qasî ez dibîsim ne di xwendinê de zêde serkeftî ne, ne jî dikarin zû întegre bibin yanî tevlî civaka Alman bibin. Çi ji wan re tê xwestin, çima ev problem heye? Belê, ez spas dikim tu li ser vê mijarê diskinî ji ber ku problemên Kurda û kêşeyê wan gelek zêde ne û problemên sihî zêde li ser nayê sikinîn xisûsen problemên nexweşiyên psîkolojîk û travmayî. Wekû te jî cenabê te jî lazekî berê got li Almanya li dora 2 milyon penaber hene di van salên dawîn de, di van çar salên dawîn de û civata Alman jî ji vê tiştê re amade û hazir nebû. Yani ji nişkeva milyonek penaber ji Rojava û ji Sûriyê xwe dan sinorên Almanya û ketin nav Almanya. Civat ji vê re hazir nine, sosyal pedagog tunin, kêmasiya mamosteya hene heye û van zaroka hatin zarok û tevî malbatê xwe li Almanyayê bi cî bûn. Dev û doreke nenas e, çanda wan çandeke cihê ye. Dîn û baweriyê wan, örf û adetê wan, her tiştê wan cihê ye. Ji bona wê jî gelek kêşe û problem dertên. Wekû cenabê te dizane ez wek mamoste di dibistanekê de dixebitim. Gotineka jineke rojavayî gelek tesîr li min kir. Ji min re got me zarokên xwe ji şer revandin lê li vir wenda kirin. Li Almanya wenda kirin. Li Almanya wenda kirin. Yani me me xwest em wan ji şer birevînin, biparêzin lê me li vir wenda kir. Çawa wenda kir? Yani li vir de çend hev problem hene. Yani problema yekê Hinek zarok tevlî sûcan dibin. Qismen ji zarokan di perwerdeyê de bi serketî ninin. Nexweşên travma, nexweşên travmayê derbas dikin. Ez di nava mektebê de di nav dersan de dibînim ku hinek nikarin xwe konsantre bikin, mejiyê xwe bidin dersê. Ruhê wan laşê ruhê wan li ciyekî din e, laş li mektebê li dibistanê de ye. Û wekû min got sîstem Malbat dikarin bibin alîkar doktor yanî Mesela malbat jî malbat ditirsin zarokên wan bi civaka Almana re bibin yek ku zarokên wan wenda bibin. Bi rastî zarok wenda dibin eger întegre bûn bi civakê re? Yani entegrebûn bi Ne mana negatîf ez dibêjim. Ha, mana mana pozîtîf ta yani em bibêjin bikaribin ziman fêr bibin, zimanê Almanî karekî fêr bibin, tevlî civatê bibin, di hêla bazirganiyê de bi, di hêla çandî, hunerî, kulturî de be ev tiştekî muhîm e û divê ev tişt were kirin. Lê bi qasî ku ez dibînim cîvata me ji vê tiştê re amade nine ji ber ku saziyên me kêm in. Yani saziyên li Almanyayê niha hene sedî 90 95 wan saziyên polîtîk in li ser Kurdistanê dixebitin. Tevaya aktîvîteyan ji bo van dera ye, ji bo Başûr û Rojava û Bakur e, Rojhilat e. Saziyên ku li wir bi Kurdên li wir re meşgûl in, em bibêjin pîrekekê travma derbas kiribe bikaribe li ser wê nexweşiyayê biskinin saziyên bi awayî tun in. Malbat zêde nikarin alîkariyê bikin ji ber ku malbat bi xwe pênc salê dawî hatine Almanyayê, Almanyayê tu jî li Almanyayê maye heta meriv zimanê Almanî fêr dibe bi salan dikudîne ew jî meriv mejiyê xwe bidê. Divê çawa alîkarî bi van malbatan re ji bo van malbatan were pêşkêş kirin yanî al dezgehên Almanî tune ne ku alîkariya van malbatan bikin? Na dezgehên Almanî hene lê lê ew jî amade ninin ji du milyonê re yanî xizmeta du milyon însanî bikin nexweşxane lazim in dezgehên sivîl lazim in mesela avo heye dezgehên kilîsê hene ev dezgeh li ser vî karî disekinin. Lê ji ber ku nifûs zêde ye, hejmar zêde ye, gelek di nav van însanan de bi êş û derdê xwe re tenê ne. Wekû tu jî dizanî piraniya Kurda bi derd û êşê xwe re mixabin tenê dibîne. Erê. Ditirsin bi rastî mesela min jî dîtiye dibêjin bira zarokê me nêzikî zêde nêzikî Almana nebin wê ji dest me biçin. Bira ji dest naçin ne yanî ne yanî ji bo ji ber ku niha malbat gelekî li me guhdarî dikin li Almanya bi taybetî. Divê bizanibin ku zarok tevî civaka Almanya bû, nayê wê manê ku zarok çû wenda bû yan jî ji mal cuda bû, ji mal reviya. Ew tişta tune. Ew tişta tune lê lê ferqek di navbera asîmîlasyon û entegrasyonê de heye. Yani em bêjin zarok bikaribin entegre bibin ev tiştekî muhîm e û gire entegre bibin. Entegre çi ye? Entegrasyon çi ye? Yani tu zimanê wê dewletê hîn bibî, di wê dewletê de bibî xwedî gotin. Di siyasetê de, di perwerdeyê de, di xalên cihê cihê yê de bibin xwedî gotin. Yani tişta ku dewletê dike dewlet ev e. Yani tu di hinek xala de bibî xwedî gotin û giraniya gotina te hebe. Di vir de gerek Kurd alîkariyê bidin zarok û zarokên xwe bi pêş de biçin. Lê xetera asîmîlasyonê di nav Kurdê Bakur de hene. Niha di nav Kurdê Rojava de zêde tune tişta ku Netirsin bira. He. Kurdê Rojava ev ev tişt bo wan zêde aktuel Ser Kurdên Bakur ew xetera heye? Ew xeter gelek zêde heye. Yani çendekî berê min di hevpeyvînekê de got Ez gelek zarokan dibînim yê Kurda dev ji Kurdî berdane û bi Tirkî xeber didin li Almanya yani ji dêvla ku em bêjin tu gava nabî xwe bibi Alman tu çima dibî Ereb yan jî Tirk yan jî tiştekî din. Tiştekî din ev ev tirsa ji întegrasyona pozîtîf em bêjin dibe sebeb ku ew zarok di xwendina xwe de jî ne serkeftî bin. Neçin unîversîtê yan jî nebin akademisyen? Na ez bawer nakim metirsiyek hebe ez dibêjim nezaniyek heye. Yani nezanî çawa însanek em bêjin li Qamişlo li li Serêkaniyê yan jî li Efrînê li ciyek din li Kobanê mezin bûye heta 50 saliya xwe mecbûr bûye li Almanya penaber bûye. Ew penaber li wê derê sîstema perwerdeyê nizane. Mesela dibistana me de em carna dê û bavên Kurd û Ereb û yê din yê ku nû hatine Almanya dawet dikin, ji wan re sîstema behsa sîstema perwerdeyê dikin. Yani di vir de ewkik heye, yani di sîstemê nas nake. Ev ev problemek mezin e. Yani tu yê çawa bikaribî di welatkî de welatekî nû yê ji bo te, tu yê hem bi xwe Tişta fêr bibî, hîn bibî, cîvatê nas bikî û him jî alîkariya zarokê xwe bikî. Ev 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 xeteriyek mezin e. Gotina dawî ji bo malbatên me yên Kurdên Rojavayê vê kamîrê binêrî û ji wan re bêjî. Nesîhetek. Nesîhetek ev e li zarokê xwe xwedî derkevin, lewra zarok pêşeroja me ye. Îstîqbala me ye û qedr û qîmetê bidin wan. Gelekî spas Kurdolog û pedagog Doktor Abdullah Încekan mîvanên bûyî. Zor zor spas. Gelek spas. Serçavê te xweş.